Ev du roj in di çarçoveya temamkirina bendên peymana 29 Çileyê li Şamê hevdîtin pêk tên. Piştî van hevdîtinan Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê li Koşka Gel ya Şamê daxuyanî dan. Di wê daxuyaniyê de diyar kir ku piştî temambûna pêvajoya entegrasyonê Qesedê erkê wê bi dawî dibe. Mazlûm Ebdê di destpêka axaftina xwe de diyar kir ew di qonaxeke dîrokî de ne û got, Em rûpeleke girîng a dîroka Sûriye digirin û dest bi rûpelekê nû dikin ku navê wê aşîtî ye. Ebdî diyar kir ku şervanên wan di demên herî dijwar de berpirsyartiyên mezin hildane li ser milên xwe. Wî got, Şervanên me dawî li desthilata Be'sê û terora DAIŞ'ê anî. Destnîşan kir ku di nava şeran de bi hezaran şervan ji bo paşerojeke ewleya zarokên Sûriyeyê şehîd ketin. Mazlûm Ebdê eşkere kir ku şert û mercên guherînê û Sûriyê ketiye qonaxekî nû ya aşîtiyê. Ebdê li ser çarenivîsa Qesedê biryara dîrokî ragihand û wiha pê de çû, Piştî temambûna pêvajoya tevlîbûna hêzên me di nava lîwaya artêşa Sûriyeyê de, Em îro bi dawîhatina erkê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê radigihînin. Ebdî diyar kir ku ew dê şehîdan tu carî ji bîr nekin û anî ziman, wan ji bo şer şer nekirin. Wan ji bo rojekê şer kir ku êdî pêwîstiya Sûriyeyan bi şer nemîne. Derheqê mafê çandî û perwerdeya bi zimanê Kurdî de jî Ebdî got, Mafê fêrbûna bi zimanê kurdî yek ji mafên girîng e ku gelê me yê kurd ji bo wê tê dikoşe. Em ê îsal biryaran pêk bînin da ku karibin di siberojeke nêzîk ava bikin.